Dema we şad be guhdarên hêja, maşalê rewşa hûn tê de yeke aram û xweş be. Di daniştina îroj de ez ê ji we re berhemeke ku min sal 1997 nivîsandibû bixwînim. Hêvîdar im ji bo kesên meraqê li ziman û wêjeya kurdî dikin balkêş be. Duh êvarê. Duh êvarê di serê wî de raman li nav hev ketibûn. Xewê xwe ji çavan dizîbû û bêhna wî teng bibû. Çû der da ku li stêrkan bigere. Hat bîra wî çawa dema zarotiya xwe ya gundî di tarîtiya şevê de li asîmên seyr dikir. Bi dîtina stêrkan re rêzgirtina ji xweristê û gerdûnê re di dilê xwe de hest dikir, bêhna wî fere dibû û hêviya ji Xwedê di kûraniya hebûna wî de geş dibû. Li vî bajarê mezin asîman miqiris e. Stêrkên tê de xwe wek stêrkên asîmanê gundan aşkere nakin. Pir kêfxweş bû dema çavên wî stêrkeke kenok li jor bi cih kirin û bi dilşadî ew jî bi wê re keniya. Roja din di hevpeyvîneke radyo de bihîst ku stêrka wî duh êvarê dîtibû heye ku ji mêj ve miribe. Zanyarekî gerdûnnas digot milyonek salên ronahiyê divabûn da ku şewqa stêrkine li ser erdê xuya bibe. Lewma heye ku hinek ji wan ji hezaran sal û vir ve nema zindî bin tevî ku em wan li ser erdê hîn dibînin jî. Duh êvarê pîreke 74 salî ji bo 20 dolaran li bajarê mezin ji aliyê nenasekî serserî ve hat kuştin. Ber bimire dilê wê bi wê şewitî gote xwe, Xweziya bêyî zaro mabûma, xweziya ber pîrbûnê bimirama. Roja din termê wê di termxaneya bajêr de bêxwedî ma. Duh êvarê keçeke 13 salî li bajarê mezin ji daya xwe ya bêmêr mayî reviya. Roja din derya vereşiya û laşê wê yê vemirî avêt nav zinaran. Laşekî ciwaneke bi encama tadelêkirina cinsî û lêdanê hatiye hingavtin. Di rojên din yan du hefteyên din heye ku di mehan şûn ve kesek ê bihêt girtin. Bi tawana tadekirina li keçikê û kuştina wê. Yan heye ku kujer nehêt dîtin û kiryara wî jê re bimîne. Ger tawanbar were girtin jî abukatek ê jê re bihêt bijartin. Li ser hesabê yên bacê didin. Parêzer dê hewl bide tawanê ji stûyê wî derxe û têxe stûyê şêweya jiyana wî. Heye ku bibêje zarotiya wî yeke bêyî bextewerî bû, îroj bêkar û bêxwedî ye, tawan ya civata wî ye ne ya wî. Û termê keçika 13 salî ya jiyan qurçifî dê di gorê de xwe bike para kurman. Duh êvarê kesekî serxweş li başûrê bajêr agir berda daran û roja din dûyê darên hatinî kuştin asîman reş kir. Bi reşbûna asîmên re dûyê şewata daran xwe li ser erdê belav kir, bêhna danişvanên bajêr teng bû, gerdûn gemarîtir bû û dilên mirovan reştir bûn. Hikûmet meraqê li girtina tawanbarên wiha nake. Girtina ciwanan li şûna wan têxe rêya rast wan hîn xirabtir dike bi gotina yên wek pispor dihên binavkirin. Duh êvarê bi deh hezaran leşker û polîs û cendirme û milîs û gerîla û mucahid û leheng û qaçaxcî û ajan û şervanên din yên cor bi cor çekên xwe li cîhana me bi kar anîn. Bi encama kuştin û hevkuştina wan bi sedan bûk û jin bê man. Bi hezaran zarok sêwî man û rêzên penaberan bi rê ketin. Leşker û şervan û gerîla û mucahid û leheng û ajan û qaçaxcî yên duh êvarê kuştin û hatin kuştin, dê di nav rojên hefteyekê de di quncikên rûpelên rojnamene de bibin jimar, bibin statîstîk û jinebî û zarokên li dû wan manî dê werin jibîrkirin. Yan tenê ji aliyê penaxwazan ve wek sedema bidestxistina mafê penaberiyê bên bîranîn. Rêxistina Cîhanî ya Penaberan ê 24,313 penaberên din kêm zêde li ser hejmara di lîsteyên xwe de zêde bike. Hikûmet ê gerîlayan wek terorîst bi nav bikin. Gerîla dê hikûmetan wek faşîst bi nav bikin. Polîs û cendirme dê qaçaxciyan wek eşqiya bi nav bikin û qaçaxcî dê wan wek mêrkuj bi nav bikin. Û mucahidê kuştî dê biçe behiştê. Gerîla dê bibe şehîdê nemir. Leşker ê bibe mêrxasê neteweya xwe. Duh êvarê bi sedhezaran dergûşên nû ji dayan bûn û bi sedhezaran pîr û kalên ku rojekê dergûş bûn mirin. Keyf û xweşî li aliyekî, êş û kul û keser û jan li aliyê din di nav çerxa felekê de li nav hev ketin û heliyan. Duh êvarê gundiyê zarok ku niha bûbû peyakî bajarvanî, pêş biçe razê li wêneya gundê xwe geriya. Wêneyeke qermiçî û gewravî bûyî dît. Û dema ew dît, agir di destên wî de bi wêneyê ket. Çimkî gund nema gundê berê bû û xelkê gund nema heman xelk bûn. Roja din dilê wî nema dixwest li bajarê mezin bimîne. Lê ne jî dixwest li gundê ku nema gundê di nav hişên wî de mayî bû vegere. Cîhan di çavên wî de ewqas teng bûbû ku cihekî meraqa jiyaneke xweşbext di dilê wî de gur bike nemabû. Neçar ma li benda êvara din bimîne. Û dema êvar hat dîsa li jor seyr kir. Stêrkan koç kiribûn, asîman digiriya û bêhna dû ji hêstirên wî dihat. Dûyê darên hatinî şewitandin. Hat bîra wî ku heta bi xwerist û gerdûna bêsînor û bêdawî bin jî para xwe ji bedkiryarên mirovan, ji xerabiyên wan girtibûn û ji wan nefret dikirin. Gundiyên niha bajarvanî jî giriya. Li ser stêrkên zarotiya xwe giriya. Stêrkên ku li asîmanê êvara wî ya vî bajarê ji gundê demên par dûr nema dixewinîn. Belê dostên hêja ev berhemeke min bû ku min sal 1997 êvarekê nivîsandibû. Hêvîdar im naverok bo we balkêş bû. De di nav xweşiyê û aramiyê de bimînin ta em careke din li hev rast tên. Bi xatirê we.